Fettah gencek xelkê Akrê ye. Pênc sal in li ser rêyên havîngehên vê deverê ew yê berhemên xomalî difiroşît. Rojane bi hewar û gaziyan li ser van rêyan ew ê divê debara jiyana xwe biket û ew ê det diyar kirin ku wî di nava vî karî de yê şiyay xwe pê re bigeyînît û ber destê xwe berfireh biketin. Berî pênc sala min ser mêzekê dest pê kir li Sîpê Akrê. Yanî şola min a zeîf bû. Pîç pîçe min bêhna xwe fire kir, şola min berfire bû. Heta welê hat sê dikan min ê hey, heşt amil min ê tey. Elhemdulîlah Xwedê ber destê min zêde kir. Tiştê xwe malî ev e pênc sal ez firoşim. Ew berhemên ev gence difiroşît. Hem yên xomalî û sirûştî yên deverê ne. Bi firoştina van berheman li ser van rêyan, ewan yê şiyabehayek baştir li caran biden berhemên Akrê. Ev tiştê xomalî yê xirê xomalî ye yê menteqa Akrê ye. Me xêra geştandiye felaha û waş xêra geştan. Me xêrî şiya lê dîtî. Elhemdulîlah me yê welê kirî yanî gelekê difiroşîn tişt qîmet kevîtin. Yanî hingvîn e, wekû simaq e, wekû gûz e, bayîv e yanî ev tiştê xomalî her Xurtî ji dest me ji dikevî te ve. Fetah weke det diyarkirin beriya pênc salan di nava vî karî de tenê xwedanê hind berheman bûye ku li ser destên xwe bifroşît. Lê bi berdewamana wî li ser vî karî yê wekirî ku niha ew xwedanê sê cihên berfireh bîtin. Lêre ez dawa li cihêla dikem, şermê li şolê neken, me cihê siyahiyê tey, bêhna xwe fire ken, yanî rojek dê hê dê ber destê we ji fire bîtin. Yanî lêre ez dawakarê cihêla me bên bi xwe şol ken, şerm neken. Yanî şol ya hey, tu biya tu li dî şolê bigerê, ne şol dî te bigerê te. Aramî û bawerî bi xwebûn û livînên berdewam, li gor gotina vî firoşyarî amrazên serekî Yên serkeftinê ne. Di her karekî de ne xasme, firoştinek weha ya ku di navê de tenê çavê te li hatina geştyaran bît. Arî Hisên Kurdistan 24, Akrê.